ev komcivina go çekûn nave tekuşina li berdaş beri her tiştî ji bo ku em dikevin merheleyekî nû qonaqekî nû di tekuşina li berdaş de pir girîng e me heta niha yani tekuşinekî askerî kir coğrafya grubun destê Daeş de hat dawî kirin fakat tekuşina li berdaş bi dawî nebûye ji ber ku niha hem şaneyên razayî hene hem jî wekî fikir, wekî çand, wekî aliyê civakî de, aliyê aborî de gelekî mijarên ku girêke em li hemberî wê tekuşînê bidin ku em carek din xwezaya civakê vegerîn carek din ev texrîbatê ku pêşketine em wan ji olê rakin. Servî esasî dibe komcivînê de balgiş hat kişandin ser ku her çi wasa yani tekuşînekî askerî hat kirin û encamê wê yê serkeftî jî hebûn fakat niha di qada navnetewî de civaka navnetewî de yani ti stratejiyekî hevbeş ya tekuşînê hîn derneketî holê û ev her jî valatiyekî pir mezin xwar derdixîne ji ber pirsgirêka Daeş ne pirsgirêkek mehellî ne de pirsgirêka Rojavayê Kurdistanê yan jî pirsgirêka Bakur û Rojdatê Sûrî heman demê de pirsgirêkek navnetewî pêwîst e hemû dunya li vê pirsgirêkê xwedî derkeve û ji bo çareserkirina wê tê kevin nav hewildana de ji bo wê jî yani di vê komcivînê de eveya jî hate ser ziman pêwîst e ku yani Daeş li vê derê bê dadgeh kirin ji ber ku li vê derê sûç kirî, li vê derê însan kuştin, li vê derê qetliam pêş xistin, li vê derê komkujiya jina pêş xistî pêwîst e ku li vê derê bê yani li ku derê sûç hate bikirin wê derê bê dadgeh kirin û kesên ku yani li hemberî komkujiya Daeş rû birûmane ew li vê derê ne ji bo wê gerekî yani eveya jî bê berçavkirtin eger li ciyekî dinê çê bibe yani wê gelek delîlên yê sûç wê wenda bibin û bawayekî adalet jî çê nabe eveya jî li ser wê pir bawayekî berfirehî hat rawestandin bi rastî her wiha li ser yani sûcên ku Daeş kirin di warê aborî de di warê civakî de aliyê jin de mesela rewşa jin jî pir bawayekî berfireh hat şîrovekirin di hemû mihwara de hemû rojeva de hat destgirtin mijara jin heman demê de jî mijarekî taybet jî hebû di vê derbarê de li hemberî jina Daeş gelek sûcên mezin kirin li şengalê komkujiya jina hat pêşxistin her wiha li vê derê jî yani gelek sûc hatin kirin derbarê jina de li Kobanê, li Reqa, li Dêrez û Taqa û her wekî din li ser vana jî bawayekî berfireh hat rawestandin ku eger em yani tekuşînekî berfireh bi projeyekî berfireh bi sistemekî demokratîk û sistemekî azadîxwaz eger em avanekin em nikarin rê bigirin li hemberî Daeşê nû ku derkevin yani Daeş zayıf ketle belê niha gelek hereketên ku wekî Daeş dikin hene îro kiryarê ku li Efrînê ferqawan nîne ji kiryarê Daeş yani bi navên cuda bi navê fesailên cuda tê kirin lê belê aynî tiştê ku sûcê ku Daeş li şengalê dikirin niha li Efrînê tên kirin wê demê pêwîst e em wekî jin sistema xwe ya civakî sistema xwe ya parastin sistema xwe ya jiyanî pêwîst e em veya pir bihêz bigirin ku em nehên jin ne bibin qurban ne jî jin bibin zemîn ji bo rêxistinên bivîrengî li ser veya jî pir berfirehî yani nîqaş çêbûn û bi giranî veya jî hat gotin tebayê yani gelên ku li hemberî bûnû qurbanî ji bo Daeş jinê ku bûnû qurbanî ji bo Daeş pêwîst e ew ê de di mehkemekirina Daeşê de cî bigirin û gerekî jin jî divê derbarê de xwedan rol bûn jinên ku yani alî hiqûqî dikarin ew wan çêbibe rola wan çêbibe jinên ku spor divê derbarê de her wiha jinê ku li hemberî kiryarên Daeş rû birûmane
حمو بهبر بيوست في دعوة خوي دركبن أب دعوة جنائية وأب محكمة وجن ديد حساب خوزن جداعش أو كان دايا دست درجة هي بنابي دين لجنة خستن بنابي باوري جن كولكرن وأو قصة جن كرينو فروتن بيوست بري حمية جن دادگاه وان بکن و جن حساب جون خوازم جبو جی پیوسته ام وکی تفگرین جن وکی جن بگشتی ام لبی پیوجوی خودی درکبن و ام بیشنتیج به پیوجوی بکن جبو ام به نرینا جن به عدالت جن ام وان محکمه بداخل